Belê we temaşe kir manşet çi ye? Bingehên Amerîkî li Bakurê Rojhilatê Sûrî. Bakurê Rojhilatê Sûriyê dibêjim ji ber ku deverên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de hinek dever hene ne Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûrî meselen Dêrezor tê de ye, Reqa tê de ye, Tebqa tê de ye. Amerîka careke din hêzên xwe li Kobanê bi cî dike. Berê derketibû, niha careke din dixwaze li Kobanê bimîne. Belkî hinek ji we pirs bikin, kengî Amerîka derbasî Sûriyê bû? Ev jî bi rastî pirsek e. Sala 2015 meha dehan Amerîka di nava hêzên hevpeymanan de li Sûriyê bi cî bû. Wê demê yanî. Wê demê Pentagonê derdora 50 serbazên xwe, serbazên komando weke şêwirmendên eskerî şandine Rojavayê Kurdistanê. Ev jî piştî avabûna Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê çêbûbû. Yanî piştî meha heştan sala 2014. Piştre êdî Amerîka bingehên xwe yên serbazî li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê ava kiribûn heta niha jî berdewam dike. Me nexşeyek ji we re amade kiriye. Li gorî wê nexşeyê hûn ê bibînin bingehên serbazî yên Amerîkî berî operasyona Tirkî yanî berî sala 2019 ku di encamê de Girê Spî û Serê Kaniyê dagir kiribûn tê diyarkirin. Ev grafîk di grafîkê de jî hemû tişt xuya ye. Niha piştî êrişên Tirkiyê bi dronan li ser navçeyên Rêveberiya Xweser Amerîka careke din dixwaze hebûna xwe ya serbazî li ku derê bihêz bike, li Minbicê bihêz bike û li aliyê Kobanê, Kobanê jî li vê derê ye. Kobanê li ku derê bû? Li vir bû. Berî operasyona Tirkiyê di cotmeha 2019 de li Minbicê li Minbicê bingeheke Amerîkî li gundê Dabat hebû lê piştre hêzên Amerîkî vekişiyabûn niha dixwazin careke din lê vegerin û hêzên xwe li wê derê bi cî bikin. Li Kobanê bira bimîne li Kobanê Amerîka dixwaze careke din hêzên xwe li ku derê bi cî bike li Miştenûr. Miştenûr kaşekî biçûk e li kêleka Kobanê ye. Her wiha li gundê Xerab Eşkê berê Amerîkî li wê derê hebû lê derketibûn niha careke din dixwazin li Miştenûr û li Kobanê bi cî bibin. Ev jî kengî çêbû? Amerîka piştî ku Tirkiyê çend êriş li dijî Kobanê pêk anîn, Amerîka biryar da ku careke din hêzên xwe vegerîne Xerab Eşkê û Miştenûr yanî li Kobanê bi cî bibe. Li bajarokên Eyn Îsa û Sirrînê jî ku nêzîkî Kobanê ne lê li bakurê Reqayê ne, niha Amerîka dixwaze hebûna xwe ya serbazî li wê derê bihêz bike, li ser nexşeyê jî diyar e. Li bajarê Tebqa li rojavayê Reqayê bingeheke serbazî ya Amerîkî heye, li navçeya Hawî El Hewa jî li bakurê bajarê Reqayê li wê derê jî bingeheke Amerîkî heye. Ev dever hemû di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Li bajarokê Şeddadê, Şeddadê dibêjim temaşevanên hêja, Şeddadê tenê nav nebîsin, ne bes e. Şeddadê bi petrol û gaza xwe gelekî dewlemend e. Bajarokekî Rojavayê Kurdistanê ye. Li başûrê bajarê Hesekê ye. Mezintirîn bingeha serbazî ya Amerîka li wê derê hatiye çêkirin. Li gorî ku xelkê wê deverê ji me re dibêjin, Amerîkiyan di bin erdê de bingehên serbazî yên mezin ava kirine. Helîkopter, tank û çekên xwe yên giran li Şeddadê bi cî kirine. Li kêlgeha Heql el Omer a petrolê, ew jî devereke zeviyên petrolê yên dewlemend li wê derê hene. Li ku derê ye? Li rojhilatê Dêrezorê ye. Ew dever jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Amerîka de ye. Bingeheke stratejîk e ji bo Amerîka. Çekên giran yên Amerîkî li Heql el Omer hene. Her wiha piraniya munawereyên serbazî yên ku Amerîka li gel Hesedê dike li derdora Heql el Omer û li Dêrezorê ne. Li bajarokê Tilbêder jî di navbera Hesekê û Dirbêsiyê de li ser riya navdewletî M four, M four hinek nav lê dikin Rotko jî bingeheke yan jî riyeke stratejîk e, bingeheke serbazî ya Amerîkî taybet bi helîkopteran li wê derê heye li aliyê Tilbêder. Wekî din ku derê heye li Rimêlanê, Rimêlanê heye. Rimêlan jî bajarokekî Rojavayê Kurdistanê ye, girêdayî Dêrîkê ye. Rimêlan jî gelekî dewlemend e. Bi çi dewlemend e? Bi petrol û gaza xwe dewlemend e. Di navbera Qamişlo û Dêrikê de ye. Bingeheke serbazî ya Amerîkî li wê derê heye. Tank hene li wir, zirîpoş hene, helîkopterên Amerîkî lê hatine bicîkirin. Bi giştî li gorî ku Pentagon dibêje, niha di navbera 900 heta 1000 serbaz û efserên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê dimînin. Dibêjin, yanî Amerîkî dibêjin, Hebûna wan ya eskerî li Sûriyê ji bo şerê DAIŞ'ê ye, ji ber wê yekê jî ew piştgiriya HSD'ê dikin. Bira ev xerîte bimîne, ev nexşe bêhtir diyar e ku derê hêzên Amerîkî bi cî bûne. Hûn dibînin ev devera ku bi rengê şîn ji min şîn e ne, bi rengê şîn xuya dike. Ev girê spî û serê kaniyê niha di bin kontrola Tirkiyê û çekdaran de ye. Ev bû nexşeya ku me hez kir ji we re pêşkêş bikin û bizanibin ka hêzên Amerîkî li ku derê hene. Ev cihên ku îşaret hatine îşaretkirin li wê derê Amerîkî ne. Hemû deverên ku niha Amerîkî li wir in di bin kontrola rêveberiya xweser de ne.